Rastî ev daxuyaniya wan li wan vedigere yanî şermeke ji ber ev zarokê van çend riyana hatin girtin yanî bû tiştekî zelal yanî ne nayê veşartin ji ber ev kesana sûretê wan bela bûn bavê wan ştexilî diyê wan ştexilîn xelkê pirsiyan kir munezematê însanî qal kirin fe şermeke derin vê siyaseta inkarê wela kesek li cem me tune û me wilo nekiriye û vana bêbextiya li me dikin. Yani ev çîroka ne li cem me ne û bêbextiya dikin ne çîrokek nû ye yanî kevne ev çîrok yani tê bîra min 2015 de lawkê xwe min birin emrî wî 13 salî bû cem medreseyê birin piştî sê çar sala digot ne li cem me ye hatin ilmê me kirin got wela lawê we şehîd çûye li herêma Dêrizorê. Hîna heta şehîd çûyî jî hîna emrî wî 17 sal bû. Ez dibêjim gerek lugata wan ne ev baya di pêşiya vê ya sekinan sekinîbanan pêşiya vê siyasetê sekinîbana bi gotaya şaşiyek çêbûye ne me kiriye ne ilmê îdarê tê heye kesê kirine wê bên muhasebekirin zarokê hatine revandin ew ê vegerin zerfê 24 saeta 48 saeta. Xaseten em di rewşek nû di derbas dibin danûstandinek dirêj di nav me de heye em rê bûye sê çar me em dikin bigihên peymanekê bi hev dûr re millet bi hêviyekê yî em ê karibin bigihên hev û xidmeta milletê xwe bikin tiştekî ji milletê xwe re bikin tên van kelemana çê dikin û belbelê çê dikin di nav millet de û dibe kelem di pêşiya danûstandina me jî de bi rastî jî tu carê wê nêqebûlkirin em wan sibê bivin yek û ev karana berdewam bikin yanî. Fe ji îro di divê li ber bisekinin û rahêjin mesuliyatê xwe û muhasebe jî bikin ew kesanê van karana dikin bera millet zanibe. Û kengiya wê milletê zanibe wexta zarokê wan vegerin. Di wextek teng de vegerin wê çaxê milletê bihese û îdara heye multezime wek dibe bi wê peymana xwe bi navdewletî kiriye ew ê wê çaxê xelkê binerin û wela em li hember îdarak nû ne îhtirama imza xwe dike li cem xelkê û zaroka nabe. Di vî warî de merê karibe yanî hêviya girê de û illa bimînin di vê zimanê inkarê de û ne li cem me yê tu fêda wê tune ye û nefsa çîrokê berê ne û tu guhertin jê ew ê çênekin.